Ji destpêka şerê Sûdanê ve em rewşa Kurdên Rojava li wê derê dişopînin, em bi xwe jî dibînin. Rojane em bi wan re di pêwendiyê de ne. Dengê wan digihînin her derê. Malbatên Rojavayê Kurdistanê ku li Sûdanê asê mane, rewşa wan gelekî xerab e. Yek ji wan Ciwan Elî ye. Li gel malbata xwe ji ber metirsiya şer, mal û karê xwe û milkê xwe li Xertûmê bi cih hiştiye, çûye bajarê Şindî. Ciwan Elî bi riya Rûdawê bang li hikûmeta Herêma Kurdistanê dike, bang li Rêveberiya Xweser dike ku alîkariya wan bikin. Fewaz Miheydîn jî heye, ew jî xelkê Kobanê ye, xwediyê kargehekê bû li Xertûmê. Ew ji Sûdanê derketiye, vegeriyaye lê heta niha malbata wî li wê derê asê maye. Ji Rûdawê re behsa astengiyên li pêşiya derketina xelkê ji Sûdanê kir. Ev dîmen ji bajarê Şindî yê Sûdanê roja Çarşemê ji Rûdawê re hatine şandin. Hejmarek malbatên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ji ber metirsiya şer ji Xertûmê mal û karê xwe bi cih hiştine û xwe li vî bajarî 150 kîlometreyan li bakurê rojhilatê Xertûmê girtine. Ciwan Elî ji wî bajarî ji Rûdawê re behsa rewşa dijwar a malbatên Kurd kir. Em li Sûdanê 150 malbat in, xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Bû çend roja şer li vê derê qewimî, rewşê me ya aborî zor xerab e. Em derketin dervê paytextê Sûdan Xertûm li bajarê Şendî ne û hinekî ji me jî ku çûne bajarê Bosûdanê. Ji bo ku derekî bînin ji wê derê derkevin ji dervê Sûdanê. Her wiha daxwaziyê me ji Rêveberiya Xweser heye û ji Hikûmetê Herêmê Kurdistanê heye ku me ji vê rewşê derxin. Em Kurd bi vê derê rewşeke zor xirab de ne. Em ji gî welatiyên Rojavayê Kurdistanê ne. Fewaz Mihyedîn welatiyekî xelkê herêma Girê Spî ye û xwediyê kargehekê li Xertûmê ye. Ew ji Sûdanê vegeriyaye lê heta niha malbata wî li wir asê maye. Wî ji Rûdawê re behsa astengiyên li pêş derketina ji Sûdanê kir. Hûna zarê me ji li Edberê ne. Ne karin xwe de bilivin, ne kes musaedatekê ji me re dibînê, ne kes li me dipirsê. Em dorê 300 mal in, 350 mal in. Em aîleya me tenê dorê 100 mal heye, 100, 150 mal heye yanî. Zanîşto heta ku ji me re teyare emin bikin, ew çi dewletekê re şoreye bikin, Siûdî re, der merekê bê, mumkin teyare ser hesabê aîleta me were. Yanî em heqê teyra xwe bi xwe bidin yanî ti mişkilê me tune yanî. Îmkana me jî li wê derkê yanî gelekî rind bû lakin me gîl pê xwe hişt. Me gişkî. Em bi xwe mesnaa min li wê derê heye.